هر جه دەستپێک ڕووخاندنا ڕژێما بەعس پۆستê Serokkomarê Iraqê bûye pişka Kurdan di nava hêzên siyasiyên Kurdan jî posta Serokkomarî pişka Yeketî Niştimanî Kurdistan bûye. Her serokkomarekê hatiye destnîşankirin bû îpostî bê cudayî xizmeta gelê Iraqê û Kurdan kiriye. Di nihada jî piştî çendîn rêkeftina di navbera Yeketî Niştimanî Kurdistan Partî Demokratîk Kurdistan Partî divêtin bi heza xwe serokkomar destnîşan bikedin û ev jî ber û vajî sercem rêkeftina di navbera Yeketî Niştimanî Kurdistan Partî Demokratîk Kurdistan. Kadrên Yeketî Niştimanî Kurdistan li Sinûrê Qeza Amêdiyê dixwazin ku rêkeftin li dîv bergên wê bihêne cêbecêkirin ta ku senga Kurdan li Bexda bihête parastin. Erekan bên sakene Polsa Serokkomarê mafê êketî em zanîn û em sakene ke am evan ehzab û leyanê diyê siyasî êketî bîte cihê hindê ku mironayekê peyda diketin beyna van hemî ehzaba da li Iraqê guştî taybet kampêna Kurdistanê ev hezbê me pêk veyê girtî li wêrê û em mafê Serokkomarî êketî zanîn. Dibîtin Kurd hemî bine êkrez li Bexda, êkrezî xwe parêzin û êkrez nebin de hemî gava her feşelînin. û mafê Reîs Komarê Iraqê hisa êketî ye û lazim her bû êketî bimînît. Çavdêrekê siyasî dibêjît ku berdewam partî bûye eger bû têkdana navmaliya Kurdî li Bexda. Helbet ekreziya Kurda xewna hemî gelê Kurd bûye mejûyê da tanha. Lê niha da siyaseta Kurdan hatiye guhartin bûçûna min hiç demekî partî wekû lahanekî siyasî gel ekreziya Kurdan hebûye. Partî tune bir li bercewendiyên xwe partiyetî diketin, bir li bercewendiyên take kesî diketin, hiç demekî wan bi werî pêkrezî nebûye. Her çend ev xewneka mez nebû gelê Kurd, bes rastî jî cihê daxe partî neşit ekreziya milletê Kurd parêzî ji ber ku bercewendiyê te mezintir ji bercewendiyên milletê Kurd. Destnîşankirina kesekê bû postê Serokkomar bi tinê Yeketî Niştimanî Kurdistan maf heye wî kesî destnîşan biketin. Esam Abdurrahman Badînan Amêdiyê